Ev der kevintirîn bazar e li bajarê Kobanî. Kobanî nav lê dikin taxa Darbiran. Ku tevahî sazkarên alavên textî li vir kar dikirin. Li gorî Darbiran ku ev bazar bi avakirina bajarê Kobanê re hat avakirin û kesên ku niha di vir de kar dikin ji nifşên sê û çaremîn in ku sazkirina daran ji bav û kalên xwe wergirtine. Cîlê yekê meselen bêjin Ûsibê Necar hebû, dûra bavê me bû, dûra apê me bûn, dûra birayê me bûn û em bûn. Cercer çêdikirin, me kutê dên bûn çêdikirin, textê nanî tîrê bû, ewna çêdikirin, tîr bûn, zemanê berê teşî bûn, tişt miştê werga çêdikirin. Yanî pir tiştê bîdayiyat hebûn yanî ê text, çi tiştê textî kevn hebû çêdikirin. Ew bû çirixê dewla bû, çirixê ê bîran, çirix werga textî çêdikirin. Piştî mezinbûna bajarê Kobanê piraniya darbiran karên xwe veguhestin taxin din. Lê taybetmendiya vê deverê hin mîna xwe ya berê ye û bi darbirê de hatiye girêdan. Darbir dibêjin ku gelek guhartin di sazkirina daran de hatin çêkirin û gelek cureyên nû ji bo sazkirina alavan derketine holê. Lê ew hin parastina çanda bikaranîna daran dikin. Darbir, gilî û gazincan ji rewşa xerab dikin ku ew gelek zehmetî û dijwarî di peydakirina heyberan de dibînin. Di va girtinê Til Abyad û ê Rasilaynê Serêkanê vê pir êşî giyan de me. Meselen çûnê mêhane li Qamîşlê em bibêjin pênc saeta bû niha çû gihîşt 10 saet, 12 saet heta em karin pê gerin. Va pa jî astengiyek pir mezin e. Di halî Mimicê de ew jî astengiyek heye. Yanî berê em diçûn Heleb mesela em di Mimicê re derbas dibûn. Niha dîsa dibê here Heleb. Yani rêya me Heleb vekirî. Bes here ra ra di te bigere û te ra ra here. Ê li me teng kirin. Yanî ro bi ro li me hate teng kirin. Ê ekîd ma tiştê ku berê pir qolayî dihat hîca pir zehmet e. Yanî her ku rê dûr ket, her ku hewaciz çêbûn, her ku makîne li ser me biha bûn, acar biha bû, tişt biha bû yanî çêdibin bi her rengî xwe çêdibin. Li bajarê Kobanê hin cureyên sazkirinê bi navê malbatan de hatiye girêdan û karê sazkirina daran bi navê du malbatan nas dibe. Mîna malbata Eldemir û Besro, ku ji heyama sedsalî ve ta niha ev kar ji nifşekî tê veguhestin ji bo nifşekî. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.